Berî her tiştî ez bi navê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk tevayî gelê Bakurê Sûriyê û tevayî gelê demokratîkxwaz ê Sûriyê silav dikim. Vê rastî em di pêvajoyekê zaf hesas re derbas bin. Ev demekî ê di rojevê de ye li di navberê me û hikûmeta veguhêz ê Şamê de hinek hevdîtin tên çêkirin û hinek civîn hatin lidarxistin. Ê wek ku tê zanîn ev civîna hemû ji dehê Adarê 2005 û şûnvetir hinek gotinên ê nû ketin nava mustelehetên siyasetê de. İşte zêde li ser demcê hat axiftin, behsê demcê hate kirin. Bêguman em wek Hêzê Sûriyeyê Demokratîk em ji rojê destpêkê hatin avakirin û heta niha em xwedî hedefekê ne, li gor hedefekê em têdikoşin. Esas ew e Sûriyekî demokratîk, Sûriyekî bi tevayî pêkhatiye ve parlamenter û wekhev bê damezrandin. Yani em xwedî hedefekî vî rengî ne. Û em ji bo vê hedefê ketin rêkê de û hêzek bi vî rengî me darxist û ev hêz li tevayî Bakurê Sûriyê di serî de li hemberî DAIŞ'ê û li hemberî gelek hêzên êrîşker şerên ê pir mezin jiyan kir. Hêzê Sûriyeyê Demokratîk bi xwe xwedî hedefekî siyasî berî her tiştî ye. Yani tenê wekû hêzekî ya leşkerî girtin dest xwe de bêguman bi xwe leşkerê artêşê Bakurrojhilatê Sûriyê erê wisa lê li gor hedefekî siyasî hatî rêxistinkirin. Muesesekî ê xwedî hedefekî siyasî ye. Ew jî di roja destpêkê got li Sûrê zordarî heye, li Sûrê tek alî heye, Sûrê tehmîş heye, li Sûrê zulm heye û li hemberî vê serî rakir, li hemberî vê têkoşînê berxwedanê da meşandin. Şerê berxwedanê da meşandin. Heta piştî heşt 12 û şûndetir rejîma berê hate rûxandin, îdî li Şamê rewşekî nû hate derketin pêş de. Hikûmeta veguhêz ê berê ji pêkhatên Heyet Tehrîr Şam hatibû çêkirin, hikûmetek dan avakirin. Ev ê hikûmetê re dehî Adar 2005 ew kat çêkirin, îtîfaq kat çêkirin. Ev îtîfaq ji wê rojê were li ser tê nîqaşkirin û şêwezê pêkanîndinê wê li ser tê sekinandin. Bêguman ê me bi xwe wekû hedef em dixwazin bibin hêzê Sûriyê û em dixwazin li tevayî Sûriyê bikaribin tekoşîn bimeşînin û her wisa qesed em bawer nekî wê bibe bingeha artêşa Sûriyê yê demê yanî. Di vê manê de em amade ne. Di vê manê de em dixwazin tevlîbûnekî bidin çêkirin û hedefê me yê stratejîk jî ev ye. Ji bo ku pir dirêj nekim, di dema dawî de gelek îtîhamatên derheqê me de yê wek tê gotin ev na emeliya demcê giran dikin, ev na tevlên nabin, ev na nayên, gotinên bi vî rengî gelek hatin pêşxistin. Dixwazim vê serî de bêjim ev ne rast in ev gotina. Em dixwazin bi tevayî Sûriyê re bibin yek û em dixwazin bibin bingeha artêşa Sûriyê ê demê yanî em wê dixwazin. Ema wextê tê xwendin yanî gotinê demcê tê xwendin carna tiştên cudatir jê derdikevin. Me xwedî qenaetek vî rengî dikî ev ne carna ji me re behsê demcê dikin ya jî behsê entegrasyonê dikin. Esas armanca wan tunekirinê ê hember e. Hebûna wan ji ortê rakirine. Nenaskirina têgihiştindinê wan ê siyasî ye. Bi vî rengî em vê ew qebûl nakin. Em vê wek entegrasyon ya jî Bi zimanê erebî demc qebûl nas nakin, qebûl nakin. Eksê vê em vê wek teslîm girtin ya jî teslîm wergirtin dibînin yanî. Bawerî me bi demcê demokratîk heye. Demcê li gor îradeyên xwe, demcê li gor nasnameyê xwe yê bi rengê xwe ve tevlîbûnê diyar dibin. Tabî ki em vê wextê behs dikin, em tenê ji bo ne gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê jî nabêjin. Her wisa tenê ji bo gelê Kurd tenê jî nabêjin. Em bo tevayî pêkhatên Sûriyê dibêjin. Ji bo Mesîhiyan, ji bo Dirziyan, ji bo Elewiyan, ji bo Sunniyan, ji bo her rengekî Sûriyê em vê di rengekî hev beş de digirin dest xwe wisa lê dinirin dibînin. Ango yek alîkî Sûriyê eger were hemişandin newê naskirin, yek alîkî Sûriyê alî îradeyê xwe li nav vê Sûra nû de nebînê, demekî li Sûriyê zulm xelas nebîye, Sûriyê hîn ji rejîma yekdest ê zordar xelas nebîye. Lewra em vê wisa wekû demcekî demokratîk qebûl nakin, nas nakin yanî. Û di hevdîtinên ê dawî de li Şamê hatin çêkirin eger bixwazim behsê wê bikim yanî ev hevdîtin bi gelemperî ewekî erênî tê de bû yanî cewekî îcabî bû. Cewekî erênî tê de bû. Yanî ji alî alî me de em bûn, ji alî dîtir de wezîrê hikûmeta Wegihês Ebû Qesre bû û ferîqê wî bû. Wekî din rayderên Amerîkî jî di nav civînê de hazir bûn. Bêguman li ser şêwazê tevlêbûna Qesed ji bo artêşê Sûriyê nîqaşkirin hate çêkirin. Di wê civînê de jî me ew anî ser ziman. Yanî berê Sedemên Qesede hatî avakirin hene li Sûriyê de. Yanî ew sedemekî Qesedê afirandiye ji bo têkoşînê parastinê bide meşandin, dibe kî meriv li ser wan sedemnan nîqaş bike. Ew sedem ji ortê rabîne an ne? Eger ew sedem ji ortê rabîne demekî îdî tir artix Qesedê jî hazir e tevlî artêşê Sûriyê bibe. Ema wextê em ew sedem ji ortê re nebîbin wê çaxê Hiceta Qesedê ê berevaniya xwe ji bona azadiyê gelo bikê berdewam e. Li ser van sedemna hatin nîqaş kirin. Ango bi rastî ev rêveberiya li hemberî me ji bo ku van sedemna ji ortê re bike çiqas xebat dayî meşandin, li gor dîtinê me, qenaetê me di vî alî de hîn Gelek di dereceyekî kêm de ne yanî. An di xebatêkî ê bikore bê aramî dilê xelkê de bide çêkirin, tevayî pêkhatên Sûriyê bikore bê kom ser hevdu bikê, wisa newatekî yê esasî bide çêkirin kî civakên Sûriyê hemî li derdorê kom bin de hîn di safê yekê de ye. Eger gotin di cihê xwe de bin di safê yekê de. Çima? Yanî di demê kurt ê derbas bî de me gelek bûyerên ê sosret di Sûrê de dîtin. Bi serê Elewîya çêbûn, bi serê Durzîya çêbûn. Heta di nava Sûrê de gelek bûyerên ê fewda ê cidî hene. Ê evan rewşî hişyarbîna Qesedê û her wisa hewceya xweparastinê hîn zêdetir derdixiste pêş de. Ango Qeseder ev çêdibû yanî hîn ew tune yanî sebebên kî ez hatime avakirin ji ortê re nebîne kî heta ez bikaribim tevlêbûnê kî ê bi îradeyê xwe bidim çêkirin lewra îhtiyacê xweparastin hîn berdewam e. Tam di fikirandinekî bi vî rengî de bûyerên Şêx Mesûdî hatin cîhankirin. Ê wek ku dizanin her kes jî dizane Şêx Mesûd di çerşefê Îtîfaqê 10 ê Adarê de bi taybet li derdorê Şêx Mesûd lihevkirinek yekî Nîsanê hate çêkirin. Ango ev tax wê xweserî wê hebe, ev tax wê xwedî çanda xwe be. Li ser wî esasê îtîfaqê çêbû hêzê Qesedê ji wê derê kişiya. Hêzê ewlekarî mal wê derê û gelê Şêx Mesûd tenê mal wê derê va. Ê vana wextê hinek pêşketin çêbûn eynî bi hişmendiya Swêdayê wisa berê xwe dan Şêx Mesûd jî. Lê gelê Şêx Mesûd ê berxwedanvan û endamên ewlekariyê ê Şêx Mesûd li hemberî vê dikarîn berevaniyekê ê tarîxî bidan meşandin û bersiv jî bidan êrîşkerên. Gelê berxwedanvan ê Şêx Mesûd yek gav neçûn ser dijminê de. Wana êrîşker nebûn, wana tenê parêzvan bûn. Bi deh aliyên cuda cuda ve êrîş li ser Şêx Mesûd hatin pêşxistin. Ji hemû aliyên Heleb ve bi çekên giran li Şêx Mesûd hat xistin. Lê gelê Şêx Mesûd her ji berê de jî tê zanîn, tecrûbeya 2013, 2014, 15, 16 ê li hemberî hemû êrîşan berxwedayê û serî netewandî heye. Her dîsa ew Gelenekê xwe yê tarîxî dubare kir, cayek din dubare kir. Ango evna çi ji me re dibêjin? Yanî ev rastiya li hemberî we, ev rastî hîn ne rastîkî tam munasebekî meriv pê re bikaribe tevlîbûnekê bide çêkirin yanî jî ya jî bi wî re artêşekî ê Sûriyê ê demê bide çêkirin. Di vir de pirsên me pir in. Di vir de gumanên me jî pir in. Lê carnan hinek ew ê dî derdikevin ortê de. Yanî axaftin tê şêrkirin îşte temam û qediya û xelas bû. Ev tiştên ne rast in yanî. Ez vê bi şêwazekî vekirî li vê derê bêjim. Rast e axaftin hene, nîqaş hene û civînê herî dawê jî cewê îcabî jî hebû. Yanî zimanekî erênî jî tê de hebû. Lê evna em tenê dikarin bi wekû hêvî bînin ser ziman kî em dixwazin ew ziman derbazî mumeresa emelî bibe, derbasî pratîk bibe yanî. Ema li ser erdê ne wî rengî ye. Li ser wî erdê teserûfat cudatir ne. Ê me pêşniyarê me û hêviyê me ew e kî ewna tiştê diaxivin, ew cewekî erê heye wana di li ser erdê jî pêk bîne werin. Wextê evna derbazî ser erdê bûn, bê guman wê di hemû aliyan de îtmînan çêbibe û gavên îtmînanê wê bi xwe re bi cesaret biryarên tevlêbûnê jî bidê raberkirine. Ema halê hazir tiştekî wî rengî tune. Heta niha tiştê di navberê me de bi giranî tiştên şefewî ne. Yani tiştek ne hîn ne derbazî wesîqekî bîye û ne jî derbazî qerarekê bîye ne jî derbazî qanûnekê bîye. Em dubare dubare sekna xwe ê ji bûna tevlîbûnê artêşa Sûrê raber dikin. Em vê dixwazin pêk bînin werin tenê ne wisa. Em bawer in kî hebûna me di artêşa Sûrê de şert e. Gerek çêbibe yanî. Lê ne bi rengekî îqsaî û rengekî tune hesibandin û bixwazibin bêjin kî wele îşte hêzekî ya çekdar di Sûriyê de hebû me wa îza ji ortê rakir. Bi wî rengî va nabe. Wê îhtîram bikin. Wê hebûnê Qesedê jî û tevayî pêkhatên Bakur Rojhilatê Sûriyê jî û her wisa di pêkhatên dîtir ê Sûriyê teva ê were îhtîramkirin wê li gor wê. Qesede wê çoxê ji bûna Sûriyekî ji bo hemî pêkhatin pêkhatî ve ê berevanê ji bo tevayî Sûriyê bikere. Mesela me ê di navberê me û ê Şamê di vê demê dawî de di vê rengî de vê astê de. Ev na dewam dikin dewam dikin. Yani em vana belkî demê pêş de jî dîsanik nîqaşkirin bên çêkirin. Hinek civîn werin werin çêkirin. Lê me hem ê me ev pirsê me û va gumanê me wê tim hebin. Hewldanê sebebên avakirina qesedê hûn ji ortê re nekin wê qesede ji ortê re nebe. Wê qesede jî neçê bi şêwazekî dîtir tevlî artêşê Sûrî ew na aniha behs dikin wê tevlî nebe yanî. Ji bona wê ew sebeb gerekî ev hikûmeta veguhêz berpirsyarîkî wê sebebine ji ortê re ke yanî. Berê jî me wek zimanekî cudatir anîbî ser ziman. Yanî bi tek alî Tişt çêkirin ji bona me pirsgirêk e. Tek alî qanûn derxistin ji bona me pirsgirêk e. Tek alî hikûmet dayîn avakirin ji bona me pirsgirêk e. Vana hemû dêhlinkî ez wis em hikûmetekî heyî bi giştî Sûrê vo negirin desta. Ya jî wana wekû temsîlciyê tevayî Sûrê hesab nekin, nebînin yanî. Ê rastî Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî û her wisa Kurd de jî, Kurd bi di serî de rastiya Sûriyê nî yanî ev ne tê de bin rewşa Sûriyê bi xwe jî baş nabe. Yanî gerek alî dijî vî tiştî fehm bikin û bizanibin ango Sûriyê bi me ve Sûriye bibe. Bi tevlêbûnê me ve wê bibe Sûriye. Lê em ê vî tiştî dubare dubare bînin ser ziman. Tiştê berê rejîma berê dikirin. Vêca ê nû jî bixwazibin werin vê carê bi tenê bi zimanekî dîtir de hemen tiştî bikin em ê rê nedin vî tiştî. 40 sal zêdetir li Sûrê nîzamek hate meşandin. Tevayî her kes, tevayî Sûrî mexdûrê wê bûn. Tevayî Sûrî ji wê zirar dîtin. Di nav de Kurda jî zirar ji wê dîtin ênê. Vêca em ê îro firset nedin kî hinek dîtir werin bi vê carê bi zimanekî din hemen tiştî bidin kirin. Tabî ki ev hem banga me ye û em vî bangî ji bo tevayî Sûriyeliya dikin yên. Vêca berê hineka ev desthilatdariya ser Kurda dikir ya jî ser miletên dî Sûriyê dikir. Vêca gerekî kes rê nede jî hinek dîtir vê bidin kirin. Me ji wan re bi şêwazekî vekir vekirî va pirsê xwe anîn ser ziman û me ji wan re got yanî helwestên we ê bêlin ev gavêtina çiqas bi lez bibin an dereng bibin. Tevgerê we ê bêhlin ev govina çiqas bi lez çêbibin wan dereng çêbibin yanî. Di nav ewê de jî bêjim nav Neynoko de jî bêjim me helwestê wan ji bona Efrîn jî got yanî. Ango hûn ji bona Efrîn çawa tev bigerin ji bona tevayî Bakur Rojhilatê Sûriyê ew ê bibe pîvanek. Hîn. rast nêzîk bibin, bigirin mafê wan a zirarekî hatî dayîn, gelê Efrînê vegere gundên xwe, vegere nav erdên xwe, bi şêwazekî aramî bi ewle çêbibe, eva ji bona Bakur Rojhilatê Sûriyê teva jî bibe pîvanek. Li gor wê ê meyzandinek wî cudatir jî ji bona ev hikûmeta veguhêz çêbibe yanî. Dubare bijim tabî kî tenê ji bona Efrîn ne, ji bo her alîkî Sûriyê ve derbazar e û em dixwazin Dixwazim tu noqtekî dîtir jî bînim ser ziman. Li ser me zêde zêde rojê me ev hêz da mezrandî heta niha her tim tawanbarîk heye yanî her tim îtîhamek heye. Wekû îşte înfîsal tê gotin, înfîsalîn tê gotin yanî. Me ji rojê destpêkê de me got em newata esasî yê parastina yekparbûna axa Sûriyê ne. Û heta niha jî em vê dibêjin. Va dîrok derbas bû, 14 sal ser re derbas bû, îro îspat dibe kî esas hêzê yekem hêzê kî ê yekparbûna Sûrê diparêzê û xwedî lê derdikeve va hêzê Sûriyeyê Demokratîk ne. Çimkî vê ne ji bo ku ez fermandarekî yê hêzê Sûriyeyê Demokratîk me vê dibêjim ya ez ji bo nakî kesek di nav hêzê Sûriyeyê Demokratîk me ez vê tiştî dibêjim. Heqîqet ev ye. Îro Yekem hêzê dikare bi her kesî re li Sûriyê biaxife tenê Hêzê Sûriyê Demokratîk û ya jî Rêveberê Xweser ê Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Em bi hemû pêkhatên Sûriyê re diaxifin. Bi Sunî wî re, bi Elewî wî re, bi Durzî wî re, bi Mesîhî wî re, heta bi ana ev hikûmeta veguhêz ê Şamê re jî. Ango kesî em li Sûriyê nekaribin pê re tewasulekî bidin çêkirin û pê re lihevkirinekî bidin çêkirin tune ye. Eva hêzê me ê yekparkirina Sûriyê, anîndinê hemû Sûriyeliya cem hev dide raberkirin yanî. Û hemû gelê Sûriyê jî li hember vê bi bi rêz e. Rêzê xwe tînê ser ziman. Bêguman ev yê em tewam bar dikirin digotin ev ne cudaxwaz in ya jî ev ne înfîsalî ne gerek ji ber vê ve şerm bikine. Ev yekî ve şerm bikin. Wa îro halê hazir de ji bilî me her kes kete rewşê cudaxwazî û kete cudabînê de tenê em dibêjin yekparbîna axa Sûriyê bi hemû pêkhateyên wê û Sûriyekî pirrengî, demokratîk û parlamenter hene. Belê li ser çapemeniyê hinek tişt li ser dem jî tê gotin yanî carna hinek hene roja dibêjin hinek hene hefta dibêjin tişt mişt wisa dibêjin. Feqet ez vê bi derê şêwazekî vekirî bêjim. Yanî ev wan va girêdaye. Min gava dît pirse berî vê de jî got ev wana va girêdaye. Eger ewna bixwazin ev dema kurt bibe kurt bibe dirêj bibe dirêj bibe heta eger bi halê xwe yê vê ê Tek olî dewam bikin belkî jî çê çê nebe yanî. Yanî eger em niha xwedî sekinekî vî rengî ne yanî hewldana yanî rastkirina mesîrekî nû di Sûriyê de bidin çêkirin yanî. Ango em fehm dikin ki hinek tiştên şaş hatine destpêkirin, hewldana serrastkirina wê ye. Û hebûna me bi vî rengî demanê rastkirina mesara Sûriyê û cîbicîkirina demokrasiyê li Sûriyeyê ne. Ji bona wê ev mesela dem, ez nikarim bi vê derê demekî bijim, demek jî nayê gotin, dem bi xebatên wan ê emelî û ya jî axaftinên wan ê derbaskirinê mumarasên emelî ve girêdayî ne. Û em hêvî dikin kî Zû hemû pêketin Sûriyê bên ji mev de, zû qesede bikor bibe newatekî esasî yê artêşê Sûriyeyê demê ve, eva çiqas zû jî pêk bûne em ê pê kêfxweş bin. Feqet ji bo ev pêk we jî pêk jî werê gelek tiştên ew li ser bisekinin ne jî ji ortê re bikin yanî. Yanî ji bona di serî de ji bona gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê ez vê bixwazim bêjim. Yanî ev e Yanî ji rojên avakirina YPG û piştre qesede heta ana yanî me bi kedê şehîdan û bi kedê hezaran qehremanên Hêzên Sûriyê Demokratîk berevanî li vî gelî kir. Ev berevanî jî hemû ji bona di Sûriyekî azad, Sûriyekî demokratîk de em hemî pêk ve bijîn ev tevkişîna dimeşandin. Heta na me vana bi layîqî kir, em ê ji vir şûnde jî bi hemû şêwazî bidin kirin, bidin meşandin hevê. Ê me li Bakur Rojhilatê Sûriyê em mînakek in. Dibê kî bi rastî yanî eger ez bi gotinekî dîtir bêjim nimetek di dest me de heye yanî. Carekê me li derdorê xwe binirê di Sûriyê de ana herêm herêmên herî aram herêmên me ne. Herêmên hemû pêkhate wisa bi hevdira di nava aramîkê de dijîn herêmê me ne. Bêje tiştê em dixwazin kî bi rastî ev tiştê ev civak vê xweşê jiyan dike ya jî vê pêkve jiyanê dide jiyankirin li tevayî Sûrê werê jiyankirin yanî. Yanî em dixwazin ev li Swêda jî çêbibe, em dixwazin ev li Sahêl jî çêbibe, em dixwazin ev li Şamê û Hemê û Humsê jî çêbibe. Ango civak bikaribin ji hevdu hez bikin, civak bikaribin ji hevdu hêz bigirin, ango civakekî tenê li cem wî afirînerî hebe, eta hebe yanî. Bigihîje wê evê de. Em bawer dikin kî li Bakur Rojhilatê Sûriyê ev astekê derketî pêş de yanî. Ji ber vê gelê Bakurê Rojhilatê Sûriyê jî gerek vî tiştî em bawer dikin, bawer û bawer jî dike. Bi hêzê xwe bawer bê jî kî me heta vê demê anî hatiye ji bona kî em bikaribin tevayî Sûriyê jî bixin porê wî û di nav Sûriyekî demokratîk de wî bidin jiyan dê em ê vê berevanê dewam bikine. Lê li derdorê me jî gelek lîstok hene. Gelek lîstokên ê dixwazin nav ve de tevliheviya derbixin hene. Em bawer in gelê me ji vê zanetir e. Ji lîstokên xelkê zanetir in. Ji muamaratên dijminan gelek pêştetir in. Ê lîstokên wan hemî vala derxînin. Ji bo ji ber ku hêzên dijmin dixwazin aramî çênebe kî bikaribin li ser wê berjewendî xwe bi cî bi cî bikine. Hêzên dijmin dixwazin alozî hebe kî bikaribin sîlehê xwe bifroşin, bikaribin ticaretê xwe bikin, bikar ser xwînê gelek va tişta bikine. Li Bakur Rojhilatê Sûriyê me ji vê re hedik daye avakirin û civaka me yê Bakur Rojhilatê Sûriyê jî êdî li astekî pir jorî weî bûye. Êdî artık her yekî Bakur Rojhilatê Sûriyê wek muhelîlekî siyasî ê pêşketî dikare tişta bibîne, tişta tehlîl bike. Bi em bawer ne kesek natê va lîstikina vê ew de û banga min jî li ser vê esasî ye. Bi taybet gelê me ê Reqayê û gelê me yê Dêrizorê re ez vê bangî dubare bikime. Yanî lîstok hinek caran bi navê wan çêdibin. Li ser esasê wan lîstok tên çêkirin. Ê me hedefa me yê esasî em bikaribin Ev rewşa me vê derê heyî wê di Şamê de bi cî cî bikine. Yanî ecebê ne gelek wê baştir bê hemû pêkhate li derdorê Şamê kom bibin, bi hevdira jiyan bibin, her kes bi nasname xwe, her kes bi îradeyê xwe bi hevdira bijîn baş bê. Bêguman tu ji kê bipirsê bêje wî rengî baştir e. Wê çaxê gerek em hinek dî jî bisebirin, ev hêzê xwe bikaribin vê seknê xwe, vê biratiyê xwe di Şamê de bidin çandin, bidin pêşxistin. Çimkî ême Têkoşînekî em dimeşînin, têkoşînekî ji bo Kurdan nîne, tenê ji bo pêkhateyekî tenê nîne. Em bawer in li Sûrê wextê tevayî mafên pêkhate pê hate dayîn bêguman Kurd jî tê de azad dibine. Lê li Sûrê yek pêkhate bindest hebe demek tu pêkhate azad nînin. Tu pêkhate, zanin Kurd jî wisa ye. Yanî ji bona mafê Kurda tenê eger em tê bikuşin, em gelê dîtir berdin demek em xiyanetê li demokrasiyê dikin. Bi wê rengî em nikarin nêzîk bin. Ji bona me mafê gelê Kurd pir pîroz e. Gelek qîmet e. Ema her wisa mafên gelên dîtirê yê bindest jî qîmet in û pîroz in yanî. Ve bo ji bo van hemiya em tê dikuşin. Hêvî me û ez bawer im gelê Bakur gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê ji vê mestir e û ji vê pêştetir e û nayên lîstokê dijmin e yanî.